Silav hevalno, îro em li Loristanên bajarê Xurremabad navenda mintiqa Loristanê ye. Ev pir navê vê pirê pira Şapûrî ye ji dema Sasaniyan maye. Li vir jê re dibe Polê Şapûrî nêzika 2000 sal e tarîxî ye qedîmî ye pireke hêja ye bi rastî li şarê Xurremabad. Werin di vîdeoyê de mintiqa Loristanê bigerin. Pir li ser vî çemê ava ye. Ev jî bazara zêrkera ye li Xurremabad. Ev jî dikaneke cilê gelerî ê Lûriya difiroşê. Ev jî cil û bergê Lûriyan e. Ev jî li Borucerd navdar e dimsa spî ye. Piçekî tîr e ji dimsa me, tîrtir e. Tama wî weke hev e. Weke dimsa me reş. Eva li vir jî. Xwe ev weke ya me ye reş e, ev jî timsa spî ye. Ev jî koçerê Îranê ne. Çi migen? Aşayê migen? Aşayet. Aşayet. Şu ara dibe aşayet. Ji bo sewala delavê xwe tişî av dike. Xeste ne baş axa. Ava xwe bi erebê şîn tênin. İsmet çi Nergis. Nergis, Zehra, Esra. Esra, Nesrin. İsmet to çi ye? Esra. Esra, Nesrin, Zehra, Nergis. Nergis. Xudafêz. Kêlha Felek û Leflaq li bajarê Hurremabad namzedê UNESCO ye. Kêle ji dema Selçûqiyan maye. Kevirê tirba. Silîmê Musîvend, Silîm. Ev der gundê Şenşeh e, matne. Gundê Şenşeh girêdayê Xurremabad e. Ev jî ji dema Sefeviya maye. Tirba Şohca Eldîn Xurşîd e. Ev jî mezinê Atabakanê Lûrê Kûçek yanî Lûra biçûk bû. Cihê wî ev der e. Ji bo ku her me ser banê wê derîgeha Lûre derbas bin. Bilindbûna wê metrek û 40 metrek û 50 heye. Ay. Ay serê xwe hebe. Ev der jî gundê Şenşên. Hûn çiyayê Zagrosa dibînin. Ev der jî kerwanseray bû heyama berê. Bajarê Hurremabad a di wê newalê de li başûrê Çiyayê Zagrosa hûn dibînin. Aha li vir e. Kerwanseray girtiye ka eke vekin em ê çin hundirê vê. Bawer nakim. Ya ez ê ji vir şanî we dim. Ev jî xaneke nêzîka 60 kîlometreyan başûr de hatin. Mintiqa Loristan xan û kervansarayê halo zêde ne. Em hene aliyê dîva. Hewşa mezin ev der e. ارمغان عشق و امید آورده ام. عاشقان نوروزتان پیروز باد. عاشقان هر روزتان نوروز باد. عاشقان خورشید و ماه بختتان. چون چراغ عشق افروز باد. خوابتان شیر. Çaveke zelal e. Ji vir e jî dibêjin Hesenê Eskerî 250 sal berê çêbû ev dera axî kanî he ev der. Xira bû qubeke kes danîne ser. Kamera ma hundirê wê çilo ya. Aya dî. Derziya ser me de neyê xwarê. Li vir jî pere avêtina. Va derî girt ez tirsam. Heval no vîdeoya Loristan ev xas bû bi xatirê we bimînin xêr û xweşiyê de.